Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Du malbatên Kobanê bi gumanin ew Kurdê ku ji zîndana Sêdne serbest hatiye berdan û bêhiş bûye kurê wan e. Li Efrînê Erebên hawirdekirî daxwaza vegerê bo ser zêdên xwe dikin. Di bin siya rêveberiya PYD de dizî û talankirin û kuştina welatiyên sivîl bûye diyar de. Amerîka helwêsta xwe derbarê pêşveçûnên ser sînorên Sûriya û Tirkiye dide xuyakirin. Dubare silav. Di lêdwaneke taybet de bo Arkê Ednan Îsmaîl Misto behsa çîroka binçavkirina birayê xwe nîzar kir ku wêneyek belav bûye kesek ji zîndana Sêdnayê hatiye serbestberdan, guman tê kirin ku ew nîzar e ku bi xwe jî di zîndanê de bêhiş bûye. Nêvî min Adnan e, bire Nîzîr. Û nêvî xwe Silosî Nîzar Îsmaîl Mihemed Misto ye. Û tarîxê ku wan de bûyî jî heftê 12 2016 we çaxê de hatin hate xeberê me jê tune. Û Kobanê de jî wan de bû hatana. Nîzar şeş sal bê wan de ye. Belê meselê tehmê wî em heta nizam heta pê dikevin mesela tehm çi kê derkê kê girtî hîn mesela me tiştek îsbat nekiriye. Û niha jî piştî ku vo risma derket mesela pêşî me got nehe we risme hê te şa bihe risme hê pir teşbîh nabe. Ê însan dîsa nizane piştî em şeş sal û wê heft sal însan tê guherandin. Û piştî ku vo menşûrê jî belav bû mesela me dî û pirê ji me re got hewa em jî ketine şika ku hewa. Ê va malbatê Bîrozê ewna jî bê êmê ye. Vê sibê em çûne vê derkê malk dibê vo êmê ye. Ji xwedê xwe jî çûne Şam lê digerine kê wî bibîne û bîne. Dema ew rojava de wan dabû yanî vê erdê wan de pişt rojê Seydnayê derket û şeva hêştişkî heye. Sebî cî wî jî şeş sal bê yanî em pê dikevin. Mesela me cî hevala me min jî pirs kir Kobanê jî Reqê ê Hesekê jî Qamişlê digot neyvire. Yanî me cî nas nekir ku heta em tehmê wî zanibin ku tehme çi ye. Herweha derbarê ew welatiyê Kurd yê ku ji zîndana Sêdnayê hatiye serbest berdan û bê hiş bûye, malbata Şêxo Temo jî dibêje ew kes kurê wan e. Li gorî ji derên taybet ku ji erkê re dane zanîn malbata Şêxo Temo dibêje ku ew kurê wan e û navê wî Bozan Şêxo Temo ye. Xelkê gundê Tavşoyê ser bi Kobanê ve ye û kurê wan ji dayik bûye sala 1973 an e. Ji deran da zanîn ku malbata Şêxo Temo berê xwe dane Şamê ta ku ji nasnameya kurê xwe piştrast bibin eger ew derkeve wê li gel xwe bîne malê. Li ser vê mijarê bêhtir zanyariyan berê xwe dime cem rojnamevan Zîwar El Ehmed bi awayeke rasterast bi min re ye. Kak Zîwar dem baş beriya hemû tiştekî eger Te çi zanyariyên û çi hûrguliyên bêhtir li cem te hene derbarê çarenivîsa vî xortê ku ji hiş ketiye kurê kîjan malbatê ku bi taybetî di malbatên bajarê Kobanê bi guman in ku ew kurê wan e. Kerem ka. Dem baş ji te re û ji temaşevanê me yê hêja re. Taban niha badî nizama Esed rabû efwek derxist ew bime eno yusemme efw derket bi sedê însanan ji hepsê derketin zindana derketin kes nizan ê nisax e ê zakîra xwe winda kirî yek ji van şexsanan di aîlê Kobanî hene her di jî dibê a sûret wan fehm nekirin rabû malek derket mala Bozan Şêx Temo. Ew her du malbat kî ne? Navê we eger tu bêje yê ku bi guman in ew kurê we ye û xelkê kîja deverê nê Kobanê? Niha yek ji wana dibê mala Bozan Şêx Temo. Navê ê girtiyê wana ji mala Bozan Şêx Temo ye. Belê. Mewalîd mewalîdê xwe 1973 ne. Val Reqê hate girtin dibê eskerekî hevalê xwe yê kuştî hate girtin. A didiyan ê didiyan Nîzar Îsmaîl Mihemed Misto. Ji Kobanî Kobanî di ser destê çekdarê PYD'ê hate girtin. Heftê mehê duanzan 2016 de hate girtin. Her du jî dibê va kurê me nîşanek li ser pî wî rastê hene. Niha ew ew malbatana dixwazin nas bikin ser wê nîşanê kurê kijanî malbatê ye. Belê. Baş e kak Ziwer yanî ew nîşan çi ye? Eger ew nîşan derkeve kîja malbatê ye û eger nîşan nederkeve kîja malbatê ye? Niha nîşan derkeve mana to Nîzar e, Nîzar Îsmaîl e ê niha li Kobanî ne. Ê nîşan dernekeve jî ji Têfşo derdikeve Bozan Şêx Temo ye. Baş e malbata Temo ew niha wa çi kiriye? Ji ber di lêdwaneke taybet de birayê em bêjin Nîzar navê Ednan e, Ednan Îsmaîl dibêje ew çûye cem Maladî yanî ew Maladî jî ku bi gumane kurê we serdana wa kiriye yanî çi navbera we de çêbûye? Niha heya niha her du jî tewasil in bi hevdu re, bi hevdu re darin û têne eno fehm bikin va kurke va xorta va kurê kîjanî ji wan e tewasilê bi hevdu re dikin. Belê. Nîşan derkevê mana to Nîzar Îsmaîl e, nîşan dernekevê jî mana to Bozan Şêx Temo ye. Niha em di vir de kanin tiştekî di bibêjin niha di pêşketa şoreşa Sûrî de dorê 87,000 însan li Sûrî taybet tevahî hê girtî ne, kesek nizanê ser wan çi ne. Belê. Ji va ji va 86 7000 însan 3800 di zindanê Qesedê de ne. Yanî va hêjmartan ne ji dest min e, va şebeke Sûriyê li hiqûqên însan va erqamana derxistine 3800 kes. Kesek nizanê diyarê wan çi ye, kes nizanê halê wan çi ye. Taban di vir de em kanin bibêjin hebs ne veşartî hene li cem Qesedê. Li Hesekê 15 hebs hene kesek nizanê ser wan çi ye. Reqê neh hebs hene. Li Dêrizorê 12 hebs hene. Li Kobanê di deh hene. Yanî di vana de sedan sedan kes girtine kes nizanê mesîrê vana çi ye û kes nizanê gunê wana çi ye. Yanî niha va eşxasê wanî hatine girtin, mehkema ka ji wan re çêbe, hukmê wan tê, gunê wan tê de pêli bike û di hepsa xwe de Baş e kak Zîwar, ez ê vegerime gotina te, te destpêkê te got Nîzar ji aliyê çekdarên PYD ve hatiye binçavkirin, eger tu bêhtir wê dê zelal bikî bi çi rengî bû çawa binçavkirin? Niha Nîzar heftê mehê danzan 2016 de li Kobanî hate girtin. Heftê mehê danzan 2016 li Kobanî hate girtin ser ser destê çekdarê PYD'ê. Ewana jî niha dibê me derek berneda û em heyatê PYD'ê û heyatê Qesedê em gişkî li Minbicê, li Reqê, li Kobanî, li Hesekê em lê geriyan dibê ne li cem me ye. Dibê wê çaxa va rismana bela bûn, va sûretana li bela bûn, em ketine şekan ino kurê me. Niha ke her di aîle jî nizane ser nîşanekê di pî wî de mayê nas bikin ya Nîzar e ya Bozan. Baş e kak Nîzar ez dixwazim temaşevana agadar bikim ku ev wêne niha li ser ekranê arkê wêneyeke nû e eger neşaş bim bela bûye Nîzar e ew kesê ku li Şama paytexta Sûriyê hişê xwe ji dest daye di zîndana Sêdnaya de. Ev niha melamihê demwecî wî demûçavê wî nake bi başî xuya dikin. Yanî eger ku tu direya xwe ve jî tu bigihînê malbatê bêhtir divê direya vê wêneyê ve jî wî bêhtir nas bikin. Kak Nîzar malbata ku berê xwe daye Şamê çi pêşveçûn gel wa çi bûne? Yanî ew gehiştine Şamê ew ku bi guman kurê we ye dîtine yan nehiştin? Me qeder imkan me hawilan da em bi we re tewaslê bikin ser yê telîfonan re heya niha tiştek negihîştine Şamê di rê dane û çi zanyariyên ni bi dest me kevin em kanin bibêjin ji we re jî ji arkê re. Gelek spas ji bo rojnamevan Zîwar El Ehmed ku tu min re bûyî. Gelek spas. Tevî binpêkirinên komên çekdar, vegera malbatên Kurd bo Efrînê berdewam e. Jêdereke taybet ji erkê re ragihand ku ji beriya du heyvan ve zêdetirî 45 malbat vegeriyane Efrînê. Nexasim navçeya Şiyê ku beriya çend rojan çar malbat vegeriyane û hîn jî pêl berdewam e. Jêdera erkê tekez kir ku malbatên vedigerin ji koçberkiriyên Şehbayê ne û herwiha derbiderên Helebê û penaberên Tirkiye û Lubnanê ne û bi dehan malbat xwe amade kirine ta ku vegerin ser zêdên xwe. Vîdeoyek ji gundê Sarîn Cikê bi destê me ketiye ya vegera malbateke Kurd e kampa were temaşe bikin. ما ابو جوان الكلوان جيت وخميس كيف يفتر والله. دلي من ابو جونو دلي من دلي من ابو جونو. Erebên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin xwe pêşandanek li dar xist û tê de banga vegerê bo ser zêdên xwe kirin. من باع بعرضنا أو دمنا فإن الشهداء سوف تقف أمام الله التي قتلت على هذه الأرض المباركة سوف تسأل الضامن وسوف تسأل القادة وسوف تسألنا علماء وقادة. Li gund û navçeyên bi ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê yek rojê kiryar û binpêkirinên komên çekdar nehatina rawestandin û bi taybetî revandina welatiyên Kurd ji aliyê heman çekdaran ve dawîn binpêkirinên çekdaran li Efrînê di vê raportê de. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê kiryar û binpêkirinên komên çekdar der mafê welatiyên Kurd berdewam e. Jêdereke xwecehî taybet carkê re ragihand roja 13 Gulana 2022 an li navçeya Şiyê çekdarên El Emşat bi şêweyekî hovane li welatiyê Kurd ê bi navê Fewzî Mistefa da û gotinên dûr ji reweştê arasteyî wî kirin. Rêkefta 12 Gulanê, grûpên çekdar li navçeya Mabata her yek ji welatiyê bi navê Ebdirehman Oskêlo û Elî Oskêlo bi tometa ku peywendiya wan berê bi rêveberiya PYD'ê re hebû revandin. Li hember serbestberdana wan daxwaza dana fidyê kir. Li gorî heman jêderê daye xuyakirin piştî dana hezar lîreyên Tirkî ji aliyê kesûkarên wan ve, her du welatî ji aliyê heman çekdaran ve hatin serbestberdan. Her wiha li rêkefta 12 vê mehê jî li gundê Dêrswanê yê bi ser bajarokê Şera ve çekdarên grûpa Siltan Murad jinek û keça wê revandin û berev cihekî nediyar ve birin. Li hember serbestberdana wan daxwaza fidyê kiriye ku heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Roja nehê mehê jî çekdarên polîsa leşkerî welatiyê Kurd yê bi navê Remzî Bekir ji gundê Gawande yê bi ser navçeya Raco ve revand. Berev cihekî nediyar ve birin ku ta roja îro çarenivîsa Remzî Bekir nediyar e. Roja sêşema borî jî rêkefta sê Gulanê welatiya Kurd ya bi navê Arîn Fexrî Mislim ya 35 salî dema ku ji gundê Şîtka yê bi ser navçeya Mabata ve vedigeriya bajarê Efrînê li ser rêbenda çekdarên polîsa leşkerî ve hate binçavkirin û berev cihekî nediyar ve birin. Jêderê da zanîn ku ji dema welatiya Kurd ya bi navê Arîn Mislim hatiye binçavkirin ta roja îro tu zanyariyek li ser çarenivîsa wê tune ye. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê jî ji aliyê xwe ve ragihand komên çekdar yên li Efrînê dimînin çar welatiyên Kurd revandin ku du ji wan kesên bitemen in ta roja îro çarenivîsa wan nediyar e. Wê rêxistinê diyar kir li rêkefta heştê Gulanê grûpa polîsa sivîl her du kalemêrên Kurd yên bi navê Mistefa Qere Mihemed yê 77 salî, Şewket Rifet Elî yê 64 salî ji gundê Dargirê yê bi ser navçeya Mabata ve revandin berev cihekî nediyar ve birin. Rêxistinê serbar kir û got jî heman grûpa çekdar roja heftê Gulanê her du welatiyên Kurd yên bi navê Ekrem Hisên 42 salî, Welîd Ehmed Henan yê 32 salî ji gundê Dargirê revandin heta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê kontrol kirine ta roja îro yek rojê kiryar û binpêkirinên komên çekdar der mafê Kurdan de nehatiye rawestandin ku ta roja îro binpêkirin berdewam in. Di bin siya Rêveberiya PYD de ku ewlehî tê de nemaye, di heyama heftiyekê de li bajarê Qamişlo kesên nenas bi mebesta encamdana diziyê girtine ser malê sê welatiyên sivîl. Du ji wan welatiyên sivîl li ser destê diz û talançiyan hatine kuştin. Roj bi roj û yasa daristanê li Rojavayê Kurdistanê tê sepandin û PYD jêdera belavbûn û bicîbûna vê yasayê li Rojavayê Kurdistanê ku bi tenê di dema heftiyekê de sê caran diz û talançiyan girtine ser malê welatiyên sivîl li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê û do ji wan hatine kuştin. Ji dema ku PYD Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ji rejêma Esed wergirtiye û heta weke îro tiştek bi navê ewlehî li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê nemaye, belku berevnemanê ve diçê, dizî û girtina ser malên sivîlan bûye diyar de. Jêderên xwecihî ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku êdî xelk nema karê di malên xwe de bi esûdeyî bijî, ji ber dizî û girtina ser malan bi awayekî berçav belav û zêde bûye. Ji bilî diziyê ew kesên ku dizî li wan tê kirin têne kuştin. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê welatiyê bi navê Yehya Elî ji gundê Birkoyê Xwarê ango Tehtanî ku ser bi bajarê Qamişlo ve ye, li ser destê jimareyek kesên nenas ve hatiye kuştin ku bi tenê li mala xwe jiyan dikir û malbata wî li welatê Ewropa jiyan dike. Li gorî ku kes û karên wî dibêjin gumana herî mezin ew e dema ku diz û talançiyan girtine ser mala Yehya Elî ew kuştine, ew jî piştî encamdana proseya diziyê. Her wiha di heyama 24 demjimêrên borî de li bajarê Qamişlo bi taybetî li taxa Kornîş, diz û talançiyan welatiyê bi navê Ebdulxenî Hac Ferhan Delalî piştî ku girtine ser mala wî, kuştin. Li gorî ku jêderan daye zanîn jimareyek kesên dev nixumandî girtine ser mala Ebdulxenî, ew jî bi mebesta encamdana diziyê. Ji ber ku Ebdulxenî li dizan hate deng, dizan ew bi çekan kuşt û dizî ji mala wî kirin û ku bavê şeş zarokan e. Her wiha ji derên xwe cihî gotin ku beriya çend rojan li taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo jimareyek kesên nenas girtine ser mala welatiyekî sivîl û bi zebra hêz û çekan gujmekî mezin yê pereyan û zêr ji xwedanê malê standin. Li ser vê mijarê mijara ku dizî û talankirina malê xelkê û ne bi vê tenê radiwestin ew kesên nenasê ku êrîş dikine ser malan û digirine ser wan nekê belku xwedanê malan jî piştî diziyê wa dikujin jî zarokê wa dihêline sêwî bêbav berê xwe bime cem çalakvanê siyasî Şêro Sibok. Mamosta Şêro dembaş beriya hemû tiştekî. Di dema heftiyekê de dema ku sê haletên diziyê digirine ser malan û wan talan dikin. Ne bi tenê ew diz bi diziyê razî dibin belku du kes jî hatine kuştin. Yanî ew ke malê ku dizî ji wan hatiye kuştin, dizî ji wan hatiye kirin ji xeyrî diziyê kuştin jî çêbûye. Çawa tê şirovekirin? Belê kak Zinnar dema we baş, dema te jî û dema şivanê Arkê jî. Berî her tiştî ez sersaxiyê ji van malbatê er dixwazim, malbata Ebdilxenî rehma Xwedê lê bê û Yehya Elî rehma Xwedê li giyanê wan gişa bê û li çi kesê ku li ser van bûyeran jiyana xwe ji dest didin. Kak Zinnar yanî ez dixwazim tişkî dest pê bikim berê vê ev ne cara yekem ya ne cara dawî jî Ku em rasterî diziyê tên. Ji berê de em tên dizîn, malê me, milkê me, perê me, petrola me, genimê me, tê çi bixwaze. Heta bi zarokê me, keç û xortê me jî û zarokê me jî armanc in ji bo diziyê. Ev tiştê ku ana çêdibe ez ê dûra ser vana vegerim. Tiştê ku ana ser van malbata çêdibe kak Dinar, tiştê ku ana bi tebit ser van Sê malê ku tu behs dikî li van deveran mala Rehmetî Ebdilxenî û Yehya û mala din Her sê jî li Qamişlo ne mamosta Şêro. Her sê jî li bajarê Qamişlo ne. Yek ji wan nake li gundekî ser bi Qamişlo ve yanî hemû jî di navenda bajarê Qamişlo de çêbûne. Taxa Hilêliyê û taxa Kornîş. Belê belê. Belê. Ev tişta ku çêdibin kak Zinar ev jî ne ne yanî ne ne cudayî ji wan kiryarên ku Texyîra demografî cem me çêdibû ya xelkê me koçber dibin ya xelkê me divê bitirsin ji birçîna bimirin ya birevin. Ev tiştê hanê ana çêdibe hemû tişt munezem e, cerîmek munezem e, dixwazin ku çi kesê ku çar wereqî wî hebin li mala wî çar gram zêr jina wî hebe ew jî destê xwe deyne ser van perê xwe û bireve vî welatê hanê bê pere bimîne. Wej welatê ku pere tê nemîne Zengîn tê nemînin, xwediyê pera tê nemîn, ew welat berê hatî ruxandin û tê tiştek nemayî. Ber wek ku em zanin welat li dinyayê bi zengînan ava dibin, bi zengînan geş dibin, bi zengînan her tişt dibin. Ana em li Ewropa ne bi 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 pera û û şerîkata û perê yanî bi pera welatê xwe an ava dibin. Li cem me jî wilo yî ku welat bi zengîn tê Mamosta Şêro ji rûyê ji rûyê civakî ve gel ser rawestin dema ku Ewlehî namênê. Ez digihê ku li werine ser mala te ne bi tenê diziya te bikin, te bikujin jî. Yani zarokê te bihêline bê xwedanê ku wa birêve bit pêş rojê de sîvî bimênin. Astê xirabûna rewşê siyaseta ku bi tê cîkirin çi core siyasetek e? Mine kak Zinar ana mişter got evaya giş munezame cerîme munezame yanî vaya giştik bi planê bi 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 nivisandinê bi giş yan ne wilo hema ji ber xwe bi tê xelk diziya hev dû dikin û xelk ewa hev dikin li ber li cem me meselê yanî asayîşa û meselê emnî gelkî xurtî yanî em bi erebî jê re qebdel emniyê yanî. Gelekî xurt li ser xelkê me li wê dikê. Çima tu karibi tu çi biki te zanin, xwarina te zanin, her tiştê te zanin ev îzen munezem e. Ana li Qamişlo yanî ne tenê ji bilî sê mala kak Zinar bi sedan bûyer henin li hundirê Qamişlo saet di do siyê şevê dikana vedikin, dikanê xelkê û xirac zêr bi çi bi jê dizin ji çi xiradê dikana de bi jê dizin di hundirê Qamişlo de ma ka esayîş Meselen ka emnî, ka ew, ka ew, ka ew. Evana giştêk munezem in. Tenê ji meselê civakî wek ku tu dibêjî divê xelk bitirsin û birevin. Divê xelk malê xwe bi çêtirê ku têkevin ser mala min perê min jî bibin û zarokê min jî sêwî bimîn. Na wela ez ê xwe û zarokê xwe ji vir birevînim ez ê xwe xelas bikim. Baş e mamoste Şêro pirseke dî di vir de heye, pirseke dî di vir de heye. Dema ku em bêjin alîgirekî aliyekî dî yê siyasî bê ne li ger nerîna PYD û partiyên bi ser ve bê, her karekî dike wê dem û dest eşkere dikin yanî hemû diçine ser serî wî tevaya faîlî jê re eşkere dikin belkû tometên dûr ji rastî jê rasteyê wî dikin. Ji ber çi ev dizê han yanî di bajar û bajarkên Rojavayê Kurdistanê de bi azadane serbestane diçin diziya xwe dikin, kuştinê dikin û derdikevin. Yanî PYD û asayîşa wê ji ber çi ji ve agadar e û ji diza ne agadar e. Kak Zinar, ew min ana mişter got ew ji her tiştî agadar e û dizî jî bi erebî dîsa ez ê gotinekê bêjim dibêje hamiya heramîha yanî yanî ê got gi harisiya te dike, ê got gi ewlehiya te diparêze, ê got gi mal û milkê te diparêze, ê got ela saz Namûs û şerefa te diparêze, ew vî tiştê hanê xerab hemî te dike. Namûs û şerefa te direvîne, perê te didize, te dikuje. Yanî hamîha heramîha, yanî ê te diparêze ew te dikuje. Me mesele di vê dekê de yî. Mesele a din jî kak Zinar, bûye berî ana bûyerek çêbû di hundirê Qamişlo de yek mala wî di sê melyon nizanim çiqas melyon dolar hat dizîn heya sê melyona û nizanim çiqas zêr jî yanî bi yeka baş Hat dizîn esayîşê ew girtin. Ew girtin zilam çû got xeyo ka yanî ka perê min ka malê me rewa va diz girtin got ma tu ne bi hacet tu însan kî şixul û perê te hene û ne ev tenê perê te hene xelas ji bîr bik me diz girtin ê te tu van çîroka ji bîr bik. Yanî ê diz jî ji xwe rehet e yanî wextê eqûbe kengî ji bêm girtin ez ê nîvî bidim wan ya ez ê sê ribê bidim wan ew kesana jî wê razî bibin bi vêna û wê mesele xelas bê. Û a din jî ji ber ev kesê ku gi îro ser te desthilat in ya ser te hikûmet in û li ser te emn in û li ser te elesas te diparêzin, ew xwe nabînin xwediyê vî welatî. Ew zanin pê wê wê yanî ecacokek radibê, biryarek derdikevê, dawiya wan tê. Ji ber evana ê muhimmatan e, hatine muhimmakê bi kar bînin, xerabîkê bikin ji salhê xelkê re muqabilî pera. Ê ji bo vê yekê cem wana ne muhim yanî yanî ev şerê DAIŞ'ê xelas bûye û gelek tişt xelas bûne û şer nemaye. Teyib çima meselê emnî çareser nabe? Ji ber gerek ana kesek nikarîbû diziyê bike, kesek nikarîbû hereket bike, ger xelk hemû di bin dest di bin çavê xelkê de vana kesî yan di bin çavê wan de vana kesî nikarîbû ev hereket bikira. Ê Baş e mamoste Şêro. Xelas bû. Mamoste Şêro di vir de pêwîst e çi were kirin heta ku ev deselatdariya bi vî awayê ha ku jiyana xelkê hemû xistiye metirsiyê de li ser deselatê nemîne û ya duê jî yanî encamder wê bi çi rengî werine sizadan bi taybetî ku kuştin tê de çêbû. Ê yanî kak Zinar ez min rastî ez bi pirsa te negihiştim bes. Pirsa min ew e mamoste Şêro niha pêwîst e çi were kirin ya tişta herî bilez were kirin da ku ev deselat ya ku rê daye diz xelkê bikujin û diziya we bikin nemêne Rojavaya Kurdistanê ango çareyek jê re were dîtin ji va diyardar e. Aha yanî wallah wallah kak Zinar bine yanî em em çi bêjin em em dawa şer bikin xort û qîzê me nemane em şer bikin em dawa serhildana bikin Xelkê me neman. Yanî ana ew ew desthilata ku gi îro vê diziyê dike û vê xerabiyê dike û van van tiştê dijwar bi serê xelkê dike, ew dixwaze ku gi îro milet serê xwe hil di derkeve kolanan, şarian ji bo xatirê wan tune bike, wek mecazir ez heqê wan dibike. Yanî piştî bûyerê ku gi li Başûr çêdibin, piştî bûyerê ku li Şingalê çêdibin û tu bala xwe bide serkerdeyê wan û tesarîhê wan û tehdîdê wan li wan gelkî teng hatiye û evana jî beşek ji wê beşa ku li wan teng hatiye di hundirê Rojavayê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî wek mesela eseb heyat ji bo wan a yanî reha xwîna wan a ye. Ê ew bende ne ku ey partî ey milet hereketkî bikin ku xelkê yanî bi dijwarî tehdê li wan bikin. Yanî çareserî li cem me yanî ez dibêm qey çareserî nemayî û çareserî. Divê em berê xwe bidin Xwedê û em bêjin ya Rebî tiştekî bike. Ber em xelkê me nemane kak Zinar û partiyê me jî tu dibîne nemane van kara bikin û ana kam ka yanî em em naxwazin em bêjin me ka partiyê me hemû çi bikin. Partiyê me wayî partiyê bo me heya dor go partiya xurt. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Şêro Sivok bawek rast rast birawî gelek spas. Balwêzxaneya Amerîka li Şamê derbarê pêşveçûnên vê dawiyê li ser sînorê navbera Sûriyê û Tirkiyê de daxuyaniyek belav kir û fikara xwe di vê derbarê de nîşan da. Balwêzxaneya Amerîka li Şamê li ser rûpela xwe ya taybet ya tora civakî ya Facebook daxuyaniyek belav kir û metirsiya xwe derbarê dawîn pêşveçûnên ku li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyê de hatine encamdan nîşan da. Herwiha Balwêzxaneya Amerîka di heman daxuyaniya xwe de daxwaza kêmkirina asta şer û piştevaniya seqamgîriyê û aramiyê li deverê ji her du aliyan kir. Rêkefta pazdehê Gulanê ji hemû salekê weke roja zimanê kurdî hatiye destnîşankirin. Lê heta weke niha yek ziman ango zaravê standard ji bo kurdan nîne. Îro pazdehê Gulanê weke roja zimanê kurdî tê naskirin û di vê rojê de berdewam hebûna du elîfbêyan di nava kurdan de û tinebûna zimanekî standard navbera zimanzanên kurd de tê gotûbêjkirin. Di çend salên borî de behsa rojeke taybet ji bo zimanê kurdî hate kirin û roja pazdehê Gulanê weke roja zimanê kurdî hate destnîşankirin. Ew jî li ser pêşniyara zimanzan û jimareyek peymangehan di salên 2006 û 2007 de û roja pazdehê Gulanê li her çar parçeyên Kurdistanê weke roja fermî ya zimanê kurdî nehatiye pesendkirin. Di roja pazdehê Gulanê de û bi taybetî di sala 1932 an de Mîr Celadet Bedirxan govara Hawar li Şama paytext Sûriyê derxist ku tê de elîfbaya latînî ji bo Kurdan belav kir ku 57 hejmar ji govara Hawar hatine çapkirin. Di roja zimanê kurdî de ya ku pêwîst e were gotin û amaje pê kirin ew e ku hîna zimanê kurdî bi du sê elîfbêyan tê nivîsandin û bi başî ronahî neketiye ser reseniya zimanê kurdî de û zimanê kurdî ne xwedan lê vegereke pesend kiriye û li Sûriyê û Tirkiye û Êranê nebûye zimanê fermî. Her wiha hîna di zimanê kurdî de gotin û navên biyanî bi şêweyên cuda cuda têne nivîsandin û navên bajar û bajarokên kurdan bi rast û durist nayê nivîsandin. Her çende bêhtir ji 40 milyon kurd bi zimanê kurdî diaxivê, lê heta weke îro jî pabendî bi rêzmana ziman weke asta pêwîst nehatiye kirin û zaravên kurdî li gorî asta pêwîst sûd ji ferhengên hev wernegirtine û zimanê kurdî ji tenazok û tenazokvanan nayê parastin. Û li ser asta rêzman di zimanê kurdî de hîna ergetîv li gorî asta pêwîst mafê xwe di nivîsînê de nedîtiye û cihê xwe negirtiye û navên welatan bi şêwene cuda cuda têne nivîsandin û hejmara peyvên dudeng û yên cêwî deng nehatine piştrastkirin. Heta weke îro zimanekî kurdiyê standard derneketiye holê û ji dayik nebûye. Ferhengeke cihgirtî ji bo peyvên nûdem û zanistî peyda nebûye. Nûneratiya Ewropa Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya li hola Avesta li bajarê Oberhausen yê Almanya konferansê xwe bi beşdariya jimareyek nivîskar, rewşenbîr û şandên partiyên Kurdistanî û rêxistinên Kurdî li dar xist. Konferansê Nûneratiya Ewropa Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya di bin navê Efrîn Zeytûna Kurdistanê bi rê ve çû. Di konferans de gotin û gotar û helbest û muzîk û stran hatine pêşkêşkirin. Her wiha di konferans de kurte filmek li ser Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan, Sûriye hate pêşkêşkirin. Çavên de em ê bin hewce dewleta xwe bibin. Serê me berjêr e ji bêdewletî. De bes e kurdno, bes e, şerm e. Dilê me tim teng e ji bindestî. Gilî û gazinên me dawî nabe. Kes xencî me welat ava nake. Dem diçe welat hê bindest e. Ez çi bêjim, kê re bêjim, bes e, miletê me nêçîr e, neyaran be. Vekra fikra me êrûqiyat e, Rom û Ereb û Ecem temamî hemû. dikir me dîn û dewlet, Tehsîl dikir me îlm û hîkmet. Teze rojnameyê yekemîn bû me Kurd û Kurdistan. Nivîskarên me kere mezin dan bo serkeftina wêjeya kurdî, bo parastina ziman û dîroka me. Û ez dixwazim were hevek ji wî dengî bêjim bo îro ev jî bibe nimûn bo nivîskarên me li diasporê. Niha jî berê xwe dime cem nivîskar Ebdulezîz Mela Qasim da ku bêtir ronahî bixê ser pêşveçûnên kongrê nûneratiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyeyê Ewropa. Mamoste Ebdulezîz dembaş beriya hemû tiştekî. Eger tê behsa pêşveçûnên kongrê nûneratiya Ewropa Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye bikê tê de çi hate kirin, çi deste rêveber hate hilbijardin yan ne? Kerem ka. Êvara te û ya temaşevanên hêja bi xêr û xweşî bin. Gelek spas. Belê duhî konferansê me yê doyê li bajarekî Elmanya hat lidarxistin. Yanî konferans ji du beşa pêk hat. Beşê yekê wek bijî aheng bû, bi erebî îftîtahiyê bû û yê dîtir kongir bû ji bo endama tenê bû. Tê de bi gelek gelek yanî beşdariya gelek nivîskar û rewşenbîr û şandên partiya û yo komelên civaka sivîl jî amade bûn. Belê paşî wek bêjî û hunermend tê de beşdar bûn û hin mêdyakar jî ragihandina kurdî jî amade bû. Paşî bi domahî hat me dest kongrê xwe kir, me dest konferansê xwe kir ji bo ji bo hilbijartina desteyeke nû ji bo yekîtiyê û her wiha em çend ser çend rewşa rêxistinî yanî em li ser wê jî sekinîn bi rastî jî hinekî rewşa rêxistinî yanî gelekî wek dizanin nivîskarê me li ser çend welata penaberin û yanî zehmetî hene di aliyê rêxistinî de me jî dixwest em wî çarçoveyî yanî Yê wek bêje munasib yan yê bêhtir baş ku karibê kar bike di ve her du salê bê de. Belê. Baş e Mamoste Ebdulezîz yanî di vir de desta rêvebir programa karê nûneratiyê di pêşerojê de we hate dariştin yan ne? Xalis weke bêje serekî hatin bes yanî Tu bi xwe dizanî deste hat hate hilbijartin bes yanî ev tiştên dîtir mana ku di civînên bê de werin goftûgo werin gotûbêjkirin. Bêhtir yanî em ê li ser wa di dema bê de yanî me ofîsên xwe yên cida cida hê destnîşan nekirine. Bi tenê me konferans bi dawî anî me serokekî nû Dîsanê her kek mamosta Sebrî ma serokê wê û me desteyek nû ji neh endama me hilbijart. Baş, gelek spas ji bo nivîskar Ebdulezîz Mela Qasim ku tê bi me re bûye. Gelek spas. Bi mebesta piştevanîkirina baregehên xwe li deverê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dişandine karwanên leşkerî bo nava xaka Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Herê dawî jimareyek berhilgirên Hevpeymaniyê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ji dereka xwe cihê ragihand ku karwanek leşkerî ya bi ser Hevpeymaniya Navdewletî ve ji dehan berhilgirên barkirî bi alabên leşkerî û lojistîk pêk dihat û di rêya dergehê Elwelîd yê hevsînûrî derbasî Rojavayê Kurdistanê bû li baregehên xwe li gundewarê Hesekê bi cî bû. Grûpên çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê de armanckirina gundewarê Til Temrê de berdewam e. Herî dawî jimareyek cihên bi ser bajarê Til Temrê hatin armanckirin. Ji dereke xwecihî ragihand ku duh careke din grûpên çekdar bi topxaneya xwe ya giran gundê Umilkêf, navenda Elkitrîkê û der dora baregehê leşkerî yê Rûsî li devera Elmebaqir li gundewarê Til Temrê. kire armanc û di encamê de ziyanên madî rû dan bê ku ziyanên canî werine tomarkirin. Li gundewarê Şamê mayîneke çandî ji peşmayên şer teqiya û di encamê de jimareyek zarok bûne qurbanî. Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku devera Rîme li nêzîkî Ennebek li gundewarê Şamê mayîneke çandî teqiya û di encamê de zarokekî yekser canê xwe ji dest da, du zarokên din jî bi giranî birîndar bûn. Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Wezîrê Berevaniya Amerîka peywendiyeke telefonî li gel hevşanê xwe Wezîrê Berevaniya Rûsî encam da û daxwaza ragihandina agirbesteke bilez li Ukrayna kir. Ji alî xwe ve jî Serokê Ukrayna got ku kes nikare pêşbîniya wê yekê bike ku şer li Ukrayna wê heta kengî berdewam bike. Ev e nêzî sê mehan e bi ser operasyona Rûsya bo ser Ukrayna derbas dibe û hîn jî şer di navbera her du artêşan de berdewam e. Her ku diçe, rewş xirabtir û aloztir dibe. Serokê Ukrayna ragihand tu kes nikar pêşbîniya wê yekê bike ku şerê li welatê wî wê heta kengî berdewam bike. Volodymyr Zelensky diyar kir, gelê Ukranî hemû hewlên xwe dike ji bo Rûsya ji welatê xwe derxîne û got derxistina hêzên Rûsî ji Ukrayna bi hevpeymanên me yên li Ewropa û hemû cîhanê ve girêdaye. Herwiha Zelensky spasiya hemû kes û aliyên ku li ser sizadana Rûsya dixebitin û kar dikin û alîkariyên xwe yên madî û serbazî ji bo Ukrayna zêde kirine kir. Serokê Ukrayna eşkere jî kir ku balafira şer ya Rûsî ya hejmara 200 ji aliyê artêşa Ukrayna ve hatiye têkbirin. Her ku diçe ziyanên serbazî yên artêşa Rûsya zêdetir dibin. Tank, zerîpoş, balafirên bê balafirvan, helîkopterên Rûsî li Ukrayna bi awayekî berdewam têne têkbirin. Li aliyekî din, Wezîrê Berevaniyê yê Emerîka li gel hevşanê xwe yê Rûsî daxwaza ragihandina agirbesta bilez li Ukrayna kir. Berdevkê Wezareta Berevaniyê ya Emerîka John Kirby daxuyaniyek belav kir û ragihand, Lloyd Austin Wezîrê Berevaniyê yê Emerîka peywendiyeke telîfonî li gel Wezîrê Berevaniyê yê Rûsiyê Sergey Shoigu encam da. Diyar kir ku Austin ji bo ragihandina agirbesta bilez li Ukrayna bang li Rûsiyê kir. Derbarî bajarê Baxmut yê bi ser herêma Donbasî li rojhelatê Ukrayna niha yek ji armanca sereke ya artêşa Rûsya li qada şer e. Rojane dengê teqînan li wî bajarî tê bihîstin. Rûsya rojane bi dehan car vî bajarî bi mûşekan dike armanc ku artêşa Rûsya ji sê aliyan ve kêmî 25 kîlometreyan dûrî Baxmutê ye. Her ku diçe rewş xirabtir dibe û metirsî jî zêdetir dibe. Berpirsekî Ukranî da zanîn ku nêzîkî sê mehan piştî destpêkirina şer ji 80,000 şêniyên Baxmutê tenê 20,000 kes mane, rewşa bajar hatiye guhertin, hejmarek zêde jî koçber bûne. Êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna di 24 ê Sibatê de dest pê kir. Ji wê demê û heta niha şer berdewam e, Amerîka welatên Ewropayê gelek siza bi ser Rûsyê sepandine. Kurdên Êzîdî li gundê Xeterê yê parêzgeha Dihokê cejna Tawafa Hekîmê Fêris û Hekîmê Luqman vejandin. Kameraya Arkê li wê derê amade bû kam bi hev re hin merasîman guhdar bikin û temaşe bikin. Di vê derbarê de Şêx Mîrza, Şêx Sîno, Şêx Îbrahîm bi hûrgilî behsa dîroka wê cejnê kir. Eva cejna gundê Xetarê û Hecî Hêrs Hekîmê Luqman e. Wextê. Em Êzidî tabi'ê kerema Xwedê û tabi'ê batina Xwedê û tabi'ê axiretê. Wextê kerema Xwedê bo me tê, keyfa me bi rehma Xwedê tê. Keyfa me bi dana Xwedê bi îkrama Xwedê tê. Em xweşiyê dikeyn li van rojên melûm ev kerem bo me hatiye. Hekîmî Luqman, Hekîmê Zehrê Batinê ya, Hegîvêr Sê Hekîm. Gelek em bi xêr hatina we dikin ser sira û ser şava. Her dereka tewafek lê hebit, îdek lê hebit, cejnek lê hebit, eva xweşî û keremê Xwedê bo miletî bo Êzidya wê tatî. Em hîvê ji Xwedê dikin. Xwedê serê sera ye. Wahid el-Qehar di şirîkê. Herwiha nivîskar û lêkolîner Dawûd Xetarî behsa merasîmên cejnê dike vî awayî. Kê bê ser sira û ser çava xiratina vizyona Kurdê. Bi rastî nûke wek Tuwaq em dibêjine Tuwaq cejneke bes em dibêjine Tuwaq Tuwaq wê tê ziyaretbûne. Ziyaretbûne çi ye? Ziyaretbûna wan qasa û xelat û çapên ku yên ku berî nûke xizmeta miletê xwe kirî û ji miletê xwe ji tengaviya derbasî kirîne yoka em tên gorek wan ziyaretê dibîn û wek rêbazeke wan dîsa ser biçîn. Çunke wa her kesekî bêto xizmeta miletê xwe biket û xwîna xwe birêjit bo axa xwe, bo miletê xwe, bo rêbaza bîr û bawerê xwe, dibe bêşik ew bikese ê pîroz bin nav miletê xwe ji de. Lewma em dibînîn di dêkê de piştî sersalê û sersala me jî siba yekê ye Nisana ya rojhelatî em dibêjinê. Piştî hingî jî dîsa di vî wextî de tê kirin. Çunke di wextî de ziraet nîne yani ne wextê çandinê û ne wextê dirûnê ye. Berê hemû kar û xebata miletî û meîşeta wan jî ser çandinê bû. Çandin jî di demekî de hate kirin û ji ber baranê lazim di zivistanê de te hemû çandina xwe kiriba û piştî hingî biharê keskiyatî û derkirde piştî vî wextî jî di berî havînê jî kel havînê te hatiba dirûn kiriba. Ya di vî wextî de ereb de mijûl bû çunke rizqê wan bû. Di vî demê salê de ew çandinî yanî keskiyatiye hêjta wisa ne wextê bûye dirûnê ya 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 çandiye jî kes bi wî karî de mijûl nabin. Lewma di vê derkê de tên û di vî wextî de hemû Kurd dibîne. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Du malbatên Kobanê bi gumanên ew Kurdê ku ji zîndana Sêdne serbest hatiye berdan û bêhiş bûye kurê wan e. Li Efrînê Erebên hawirdekirî daxwaza vegerê bo ser zêdên xwe dikin. Di bin siya rêveberiya PYD de dizî û talankirin û kuştina welatiyên sivîl bûye diyar de. Amerîka helwêsta xwe derbarê pêşveçûnên ser sînorên Sûriya û Tirkiye didê xuyakirin. Her şad bin.